Guhdarên hêja, veke rojên yekşeman vê carê jî hûn ê ji rêzenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurd ên Sowêta berê dereqa jînenîgarî û berhemên nivîskar an jî helbestvanekî me de guhdarî bikin. Îro em ê behsa jînenîgarî û berhemeke nivîskar Sîma Semend ya bi navê Guman bikin ku gelek salan yek ji karmendên Radyoya Kurdî ya Rewanê bûye. Hûn vê gotarê dikarin bi deng jî bibihên. Amadekar, bêjer û rêveberê bernameyê nivîskar, berpirsyarê malpera me Têmûrî Xelîl e. Guhdarên delal, em ê îro cara pêşin we bi jînenîgariya nivîskareke Kurd, ronakbîr Sîma Semend re bidine naskirinê. Paşê em ê serpêhatiyeke wê ya bi sernavê Guman ji we re bixwînin. Sîma Semend di malbeteke wisa de mezin bûye ku karê çend endamên wê di hêla pêşketina çand û edebiyata me de pir bûye. Wek ew ê bi xwe digot, tesîra wan a li ser wê gelek bûye. Bavê wê Semendê Elî Siyabendov yekemîn Kurdê cihanê bû ku ji bo mêraniya di şerê dijî faşîstên Alman de xelata Mêrxasê Yekîtiya Sovyet wergirtibû. Gelek salan bûbû wezîrê dewleta Ermenistanê, serekê beşa kadroyan ya wezîreta malhebûna gundîtiyê. Semend Siyabendov xwedî gelek berhemên kurdî yên edebî bûye ku ni di nav wan de ye here berbiçav destana Xecê û Siyabend e. Mêrê Sîma Semend Karlênê Çayçanî zanyar û helbestvanekî naskirî ye. Doktorê dîrokê ye. Gelek salan serwêrî li Komela Nivîskarên Kurd li Ermenistanê kiriye, xwedî gelek berhemên dereqa dîroka Kurda û Kurdistanê ye û çend berevokên helbestan dane çapkirin. Xanima vê malê Sîma Semend weke 30 salan di beşa Radyoya Kurdî ya Rewanê de rêvebiriya gelek bernameyên edebî kiriye, Her wiha nivîsên ji bo zaran amade kiriye, reportaj û hevpeyvînên balkêş raberî guhdervanan kiriye. Sîma Semend sala 1933an li Ermenistanê ji diya xwe bûye. Kal û bavên wê mihacirên ji welatê kal û bavan, Kurdistanê bûne. Eşîra wan ya Rojkiya berî 180 salan ji Bitlîsê xaliriya mihaciriyê girtin, gelek zehmetî û dijwarî dîtin heta xwe gihandine Ermenistanê ku wê demê di bin desthilata Împeratoriya Rûsyayê de bû. Hema li vî welatê şên û azad de ew dest bi xwendinê kir, Unîversîteta Dewletê xelas kir û heta dawiya jiyana xwe Sala 2008an meha çileya pêşin xizmetî gelê xwe kir. Ew ê gelek berhemên edebî xwasma serpêhatî nivîsîn û bi berevokên cuda dane çapkirin. Yek ji wan ya bi sernavê Xezal, ewqas li serokê weşanxaneya Nûdemê nivîskarê navdar Firat Cewarî xweş hat ku ewî ew pirtûk ji herfên kirilî guhartin, kirine tîpên latînî û ji nû ve bi kurdî da çapkirinê. Sîma Semend bi van karên ji bo milet kardar û kêrhatî re tevayî çar keçên kurdan yên delal mezin kir, wek dibêjin firaxis da berxandinê. Mala wê bi mêvanheziyê ve deng dabû. Dergehê wan xwesma ber wan hemû kurdên ronakbîr vekirîbû ku ji welatê kal û bavan dihatin. Hemû neferên malê bi kurdî hatine perwerdekirin, bi kurdî mezin bûn. Guhdarên hêja belkî we bi xwe jî dengê Sîma Semend bihîstibe, ji ber ku gelek caran ew ê nivîsên xwe bi xwe bi radyoya Rewanê dixwendin. Xasma ew bûbû hezkiriya zarokên kurd, dema ew ê di hefteyê carekê bernameyek ji bo wan hazir dikir û pêşkêş dikir. Em bikine bîra we ku hûn vê bernameya me jî dikarin bi înternetê guhdarî bikin. Lê kê ku bixwaze vê gotarê wek nivîs bixwîne, ew jî li ser malpera radyoya bi zimanê kurdî ya Dengê Rûsyayê heye. Îro ji berê zêdetir jinên kurdan bi karê edebiyatê ve gîro ne. Berhemên delal dinivîsin û çap dikin. Em hêvîdar in ku piştî vê bernameya me ya derheqa dota kurdan ya delal Sîma Semend û berhema wê de gelek jinên kurdan wê xwe li riyan nivîsîna berhemên bi zimanên kurdî bigirin û keda xwe bikine nava pêşketina edebiyata me. da ku ew gul vede û pêş bikeve. Guhdarên azîz niha jî berhemeke Sîma Semend ya bi sernavê Guman bibên. Rojeke meha gulanê ya xweş bû. Kulfetek ber pencerê sekinî bû, kûr û dûr difikirî, ro dikir dipîva. Meriya ku demê wê dinihêrî, tê derdixist ku ew di keçeniyê de gelekî bedew bûye. Çavê direş, biriyên qeytanî di ser de şadaye. Lê ji wan çavê direş gelek hêsir barî bûne ser sûretê wê ya qerqaşa notlanî berfa yekşevî. Lê henarê di sûretê wê ji wade zûtir çilmisî bûn. Serhatiya emrê wê zelûlî bûye. Ew ê rojeke xweş nedî. Gava heft an heşt salî bûye, diya wê dimire û ew dikeve ber destê dêmariyê, ber tan û niçên wê. Bav jî tê guhastinê, ew jî di qîzê de dikeve. Lema cimat dibêje dê bû dêmarî, bav bû kavarî. Heta 14 saliya xwe ew di mala bavê de bû. Ew ê ji xwendinê gelek hez dikir. Lê nehîştin ew bixwine. Destê wê girtin dane mêr. Ew ê dergîstî xwe nedîbû, lê cînaran û qewm pismaman dereqa wî de gelekî baş xeber dan. Gava mêr kir, bû xayî mal û hal, mêrê wê gelekî jê re heyf bû. Ew ê ancax çavên xwe vekiribûn, ancax dewsa xem û keseran kew girtibûn. Faşîstên Alman bi nemamî avîtine ser welatê me û ji wê rojê de xurê wê kulfeta terr û can, av û hêsir bûn. Tevî bi mîlyonan merivên welatê me mêrê wê jî çû ber şêr. Jina bûkîn dergûşa kurîn di mal de hişt. Hingê kurê wê Sûto şeş salî bû. Zerîfê kur nola ronaya çavê xwe xwey kir. Gelek çetinayî rojê di birçî, şevê di bêxew, talî tengasî derbas kirin. Lê tu caran gumana xwe nedibirî, hîviya Têmûrê xwe bû. Awa Zerîf li ber pencerê sekinî bû û dereqa wan rojên çetin, dereqa Têmûrê xwe, emrê xwe yê bihurî zelûl difikirî. Difikirî ku êdî şer jî xilas bûye, lê çira nameyên mêrê wê nayên, xeberek derheqa wî de tune ye. Ji nişkê ve dengekî ew ji wan mitalayan hişyar kir. Ew têbêjî ji xewê veciniqî, kurê wê Sûto li ber sekinî bû û nameyek di dêst de bi kelûbîn ji dê re digot, Dayê, eva nameya bavo ye. Zerîfê zû zû name ji dest kur hilda lez vekir, lê destê di wê diricifîn. Ber çavê di wê reşe ve hat. Ew ê nikaribû bixwenda. Bi teherekî name vekir û destnivîsaran nenas dît. Qedûmên wê sist bûn. Cî bi cî rûnişt. Sûto ku ew yek dît tirsiya av anî dadê. Ew ê vexwar hinekî ser xwe de hat paşê got, Min digot qey em ê ji şabûnan bifirin. Lê şabûna çi? Binêr, eva destxeta bavê terîne yekî din ê nivîsiye. Ez nikarim bixwînim law ka tu bixwîne. Sûto name ji destê dê hilda û xwend ku Têmûr bê ser û bera te winda bûye. Gava Sûto ev xeber xwendin, Zerîf bi xwe ve çû. Lê Sûtoyê belenga sar bû di cî de ma nizanibû çi bikira. Çi komek bida dê. Ewî name danî, nêzîkî dê bû ew hemêz kir. Û ew jî di ser de giriya. Ewî dît dê bi xwe ve nayê, gazî cînaran kir. Cînar hatin tijî malê bûn. Av anîn, derman anîn û bi zor cefayekî zerîf ser hişê wê de anîn. Ew ê wisa dilûband, wisa digiriya nav dilê merivan jor de danî xarê. Çawa dibêjin kevir û kuçik dihelandin. Der û cînar jî pê re digiriyan, çimkî wana zanibû. Çi hatiye serê Zerîfa hêsîre stûxware xêrnedî? Ewana nêzîkî wê bûn, ber dilê wê de hatin, lê çi feyde? Ew ê bawer nedikir, ew ê rind zanibû ku mêrê wê êdî tu caran venagere. Tu caran nava zarê xwe de rûnanê, çimkî nameyên wisa gelek meriyan stendibû, ew jî di wê rojê de bûn. Sûto dê hemêz kiribû ew radimûsa, lava lê dikir ku negirî. Zerîfê jî ew hemêz kir û gotê na lawo na. Xwedê ji min re dilê rehet nexwestiye, vir hada ez ê hê biçerçirim, bextê reşê reş e. Ji vir şûnde ez ê şev û ro li xwe bikim yek, bona nêt û meremên bavê te bînime serî. Lê kurê min tu bizanbe derd û kulê dayika te pir in. Ev jî ser de zêde bû. Xwedê ez dame bona derd û kulan. Min heman kî çavê xwe vekiribûn, ew jî Hîtlerê faşîstê dev bixûn nav çavê min xist, ez tu xwar û belengaz kirim, tu jî ezîzê min sêwî kirî. Sûto nizanibû çi bike, çi cureyî dil minaya bide ber dilê dê, Çi bike ku kula dê hinekî sivik bibe. Dê ketibû nava metalan û gava bîr dianî ku kurê wê bê bav e, kizîn ji dilê wê dihat. Ber çavê wê re rojên bihurî derbas bûn, gava Sûto teze jê re bûbû, Têmûr çawa dorê diçû dihat, çawa ew hemêz dikir. Gava paşî xebatê dihate malê hela ji ber derî dipirsî, Jinê, Sûto hişyar e yan reze? Wextê Zerîfê digot hişyar e ew şa dibû. Ber bi colangiyê dibeziya, Sûtoyê biçûk hiltanî û radimûsa, pê re şa û firnax dibû. Wê demê ewî her tişt ji bîr dikir. Zerîfê zorê gede ji destê wî derdixist. Di van mitalayan de ber pencereyê rûniştî, destê xwe tewer kirî, xwe ji xwe re digot, Ji xêra mala Xwedê re xazil te niha derî vekira û qesakî halê min mêze kira. Lê dîsa jî sergirtî be jî hîviya dê û kur tam nehatibû birînê. Ji ber ku di nameyê de nedihate gotinê ku Têmûr şehîd bûye. Tê de hatibû nivîsar ku ew bê ser û bera te winda bûye. Eger winda bûye, demek hêvî heye ku dikare bê dîtin. Ji wê rojê çar pênc meh derbas bûbûn. Rojekê jî Sûto ji dê re got, Dayê, ez nizanim çima ez gumana xwe nabirim, min tirê bavê min wê esebê. Ez wisa bawer im tu ê bibînî. Ez ê bikevime înstîtûtê bixwînim û bavê min ê bê bi me şa be wê ji te re bêje eferim şîrê te re te kur mezin kir da ber xwendinê. Sûto îdî dest pê kiribû întamên bona qebûlkirina înstîtûtê dida. Piştî ku întama xelaziyê jî bi açixî da, bi şabûn derkete derva. Diya wî û apê wî jî şabûna wî texmîn kirin, lê gava pê hesiyan ku di înstîtûtê de hatiye qebûlkirin, lingên wan ji şabûnan erd nedigirt. Ewana bi dilekî eşq û şa berê xwe dane malê. Gihîştine ber derî, dîtin ku cînar berevî ber derê wan bûne. Gişk şa dibûn, dikeniyan, beşera hemiyan xweş bû. Zerîfê digot qey ew berev bûne bona Sûto bimbarek û pîroz bikin. Lê dest xwe de texmîn kir ku sebab ne ew e. Dilê wê bi lez lê dixist, ber çavên wê reşe ve hat, gava bihîst ku cînar bi hev re hev re dibêjin Zerîf, çavê te ro Zerîf, mizgîniya me ji te re. Zerîfê digot qey ev hemû xewn e. Çû mal, kete hundir dît ku cimat li wir kimkimî ye û ser kursiyekî merivekî seqet rûniştiye. Zerîfê demekê lê nihêrî, ewî jî li wê nihêrî te qey digot her du jî ketine nava gêjgerîngeke hewas. Zerîfê gava dengekî şîrînî nas bihîst, Te digot qey ewî dengî ew hilfirande ezmîn. Tenê ev xeber hate ser zaran. Têmûr. Têmûr zef hatibû guhartin. Belengaz bûbû, porê wî spî bûbû, çav di korta çûbûn. Hemî lingekî wî jî tune bû. Zerîfê xwe avîte ser lingê mêrê xwe yê silamet, hemêz kir û demeke dirêj wisa ma. Cînaran texmîn kir ku Zerîf rê nade kurê xwe. Gotine Zerîf, ne Sûto û Elî jî dixwazin herine rûyê Têmûr de bes da xwe bide alîkî. Zerîf pey demekê re rabû û Sûto, Elî xwe avîtine pêsîra Têmûr. Ewî bawer nedikir ku ew Sûto ye awqas mezin bûye. Ewî kurê xwe wisa hemêz kiribû, te digot qey dixwaze hezreta salan bi carekê ve jê hilde. Îdî nîvê şevê bû. Mala Têmûr ji mêvanan xalî bûbû. Têmûr ber pencerê sekinî bû û mêze dikir, kûr û dûr difikirî. Gundî gişkê ketibûne xewa hingorê. Tenê Têmûr hişyar bû. Careke din li neferên xanê hêrî ku îdî raza bûn. Hey vedibeşirî, hey dikewgirî û xewa wî ji şabûnan nedihat. Gudarên ezîz ji rêzenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurdên Sowêta berê we vê carê gudariya jînenîgarî û berhemeke nivîskar Sîma Semend ya bi navê Guman kir ku gelek salan yek ji karmendên Radyoyê Kurdî ya Rewanê bûye. Amadekar, bêjer û rêvebirê bernamayê nivîskar berpirsyarê malpera me Têmûrê Xelîl e. Zeynebê te wek helandim Zeynebê Zeyneba. Zeynebê Şêrînê ber malê ya me.